Li bin heman esmanê ji kederê, min bawerî anî bi rastiyê. Bi qasî derwêşekê zikir kir, bi qasî rêwiyekê meşiyam. Nebûm kelem li pêşiya ronahiyê. Giriyam li kêlek dayika berxê xwe diyarî axê kirî. Bavê dezvala vedigere mala xwe li ber êvaran. Û bûm şirîkê hest û hêrsa xortê mêrxasî û dilpakiya xwe ji xwe re kiriye taştê û firavîn. Û min dît ruhê xwe yê di miqama işqê de. Di nav ferhenga cîhanê dinimîne de tîpek e. Li hevala xwe geriyam di dengê xwe yê gur de, li olana xwe ya bi nalîn û min di cûrên bi keder de veşart xewnên xwe yên xeternak. Ey rêberê xweşkelamê, dê bibînî dema hatim derenca ewil ya dadgeha adilane ku min dilek ji hevrîşim danaye li ser gulê û min ji dil û can gotina xwe got, bi kul û derd bêndera xwe rakir û min bê xeydo tirs deftera xêr û guneha amade kir berî ku sûretê min spî bibe.